Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê wê nav û nîşanê. Malpera Radyoya Teze nuqte com. Îro şemî ye siyê tîrmeyê ye gudariya deng û behsên hefteyekî bikin. Roja 27 tîrmeyê serê sibehê derdora nîvê deha du teqînên pês li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê çêbûn û li gor zanyariyan encamê de 62 kesan canê xwe ji dest da û 176 kes jî birîndar bûn. Teqîna yekem biriya kamyoneke bombekirî bû û baregehê asayîşê li bazara taxa Xerbî ya Qamişloyê kire armanc. Teqîna duyem jî li hemen cî û biriya kesekî xwekuj bû ku di dema gihîştina tîmên hevarhatinê û alîkariya xelkê bo qurbaniyan çêbû. Li gor agahiyan destpêkê de di nav şehîdan de jin, zarok û şervanên Yekînayên Parastina Gel hene. Ji ber teqînê dawayên derdorê de ziyanek mezin çêbû û piraniya birîndaran cam û şûşeyên xweniyan birîndar bûne. Teqîn li ser cadeya sereke ya bajar li ber avaya Mala Gel ya Qamişlê pêk hatiye. Çawa Menûtî got di encama her du teqînan de 62 kesan canê xwe ji dest dane û 176 kes jî birîndar bûne. Birînên hineka ji wan giran in. Cihê êrîşa ku ji aliyê DAIŞ'ê li Qamişlo pêk hat, di nava xirbeyên avayan de xebatên lêgerînê didomin. Mezin û biçûk, jin û mêr li gel tîmên bijîşkî û hewarçûnê hemû kar dikin û hêvî ne ku dibe hê jî hinek kes ji bin mal û avayên wêranbûyî hebin. Rêveberiya Giştî ya Kantonên Rojavayê Kurdistanê sê rojên şînê li ser bûyara Qamişlo ragihand. Ji aliyê Başûrê Kurdistanê ve tîmên bijîşkî amadekariya xwe nîşan dine ji bo pêşwaziya birîndarên teqîna Qamişlo. Beşek ji alîkariyên dermanan jî ji Başûrê Kurdistanê gihîşte Qamişlo. Rêxistina DAIŞ'ê êrîş li ser xwe girt û ragihand ku ew ê di êrîşên xwe de berdewam be. Nexweşxaneyên Qamişlo têra hemû birîndaran nake û niha jî her dem zêdetir pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê karmend û amûrên tenduristiyê heye. Nexweşxaneyên Qamişlo ji ber têkçûna xizmeta û kêmbûna karmendên tenduristî gelek birîndar dereng hatine dermankirin. Hemwelatiyên Qamişlo dibêjin ev jiyana rojane di nav tirsê de derbas dikin û rewşa wan ya ewlehî têk çûye. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî demên destpêka yên teqînan de daxuyanî dan û bi şermezarkirina her du teqînan peyamên alîkarî dan Rojavayê Kurdistanê. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî êrîşa bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê şermezar kir û ferman da parêzeriya Dihokê û dezgehên têkildar ku ji bo birîndaran tiştê pêwîst pêk bînin. Piştî daxuyaniyê Barzanî deh ambûlansên Herêma Kurdistanê ji bajarê Dihokê ber bi derî sînorê yê Sêmalka ve çûn. Başûrê Kurdistanê yek ton derman û pêwîstiyên bijîşkî ji Rojavayê Kurdistanê re şandin. Du na pêr jî sê ton derman û pêwîstiyên bijîşkî ji Başûrê Kurdistanê re derbazî aliyê Rojavayê Kurdistanê bibû. Her sê kantonên Rojavayê Kurdistanê bang li gel kirin ku bo dabînkirina ewlehî alîkariya hêzên asayîşê Rojavayê bikin. 27 Tîrmeyê piştî du teqînên pêz yên bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê, Koordînasyona Giştî yê her sê kantonên Cizîr, Kobanî û Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek weşand. Di vê daxuyaniya hevbeş ya kantonan de daxwaz ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê kirin ku bo dabînkirin û parastina ewlehî bi hêzên asayîşê re bibin alîkar. Ajansa Reuters radigihîne ku Rêveberiya Karên Olî li Tirkiyeyê şewla derbeya leşkerî ya 15 Tîrmeyê heta niha 1112 personalên xwe ji kar avêtine ku di nav wan de mele û mamosta jî hene. Karbidestên Tirk zaneyê olî Fethullah Gülen plan daneriyê derbeyê têkçûyê gunekar dikin lê Gülen van îdiyan red dike. Gülen serokê toreke navnetewî ya ku bi dehan salan e xwedî bi sedan xwendingeh, karzasî û rêxistin û herwiha bi sed hezaran piştowan e. Di encama derbeyê têkçûyê de herî kêm 246 kes hatibûn kuştin, gelek kesên din jî hatibûn desteserkirin. Baliyeke din ve Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu ji nûçegiyan re got ku du baylozên Tirk girêdayê derbeyê leşkerî ji karên xwe hatin dûrxistin. Karbidestên Tirk heta niha 60,000 zêdetir leşker, polîs, dadwer, mamosta, karmendên dewletê desteser kirine, ji kar avêtine û xistine bin lêpirsînan. Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan pêşemê daxuyaniyek veşand û bal kişand ser guhaştinên dereqa azadiya çapemeniyê. Çavdêriya Mafê Mirovan Hikûmeta Tirkiyeyê bi ragiyandina rewşa averte mafê azadiya axaftinê dervayê hiqûqa û bê berjewendiya civakê asteng dike. Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan dide zanîn ku bi biryara dawî ya hikûmetê 345 rojname, 15 kovar, 16 kanalên televîzyonê, 23 stasyonên radyoyê, sê ajansên nûçevanî û 29 kampanyên çapkirin û belavkirinê hatine qedexekirin, dehan rojnamevan hatine girtin ku di nav wan de rojnameyên Teref û Ozgür Düşünce. û Ajansa Ciyan û Can Erzîncan tevê jî heye. Bi gotina Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan, di vê rewşê de ku li ser rol yan beşdarbûna wan yan derbeyê de tu delîl tune, em bi xurtî van êrîşên zêdekirî himber medyayê şermezar dikin, ji ber ku ew yeka zirarê dide demokrasiya Tirkiyeyê. Li sînorê parêzgehê Dahokê û bi taybet navçeya Amêdiyê 370 gundên Kurdan di bin xetera topbaranên artêşa Tirkiyeyê de ne. Heyema deh rojan firokeyên şer yên artêşa Tirkiyeyê deverên sînorên yên Başûrê Kurdistanê bombebaran dikin, lê belê li gel vê çendê hêj topxanayên artêşa Tirkiyeyê gundên ser sînor topbaran dikin. Welatiyên gund dibêjin artêşa Tirkiyeyê pinceta hebûna bingeh û baregehên Partiya Karkerên Kurdistanê wan sînoran topbaran dike û ji ber topbaranên artêşa Tirkiyeyê bineliyê gund gelek gazinan dikin û dibêjin jiyan ji wan têk çûye û ji ber topbaranan de rêz û baxên wan hatine şewitandin. Erdogan di şemê li Enqerê ya paytexta Tirkiyeyê bi Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu û Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî re civiya. Hevdîtin li ser daxwaza Erdogan pêk hat û di hevdîtinê de Serekwezîrê Tirkiyeyê Bînalî Yildirim jî amade bû. Hevdîtina Erdogan bi her du serokên partiyên dijberayê û serekwezîrê wî welatî re piştî hewla derbeya leşkerî ya 15 Tîrmeyê tê. Hevdîtinê de Erdogan Kiliçdaroglu û Baycelî re derbarê hewla derbeya leşkerî û pêşhatên piştî hewla derbeyê de gotûbêj kir. Serokê Giştî yê Partiyê Gel ya Komerî Kemal Kiliçdaroglu derbarê newexandina rayedarên Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ê de got, Wî Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan re gotiye pêwîst e berpirsyarekî HDP'ê jî beşdarî civîna îro bibiya. Li Tirkiyeyê piştî hewldana derbeyî zêdetirî 60,000 karmend ji kar hatin derxistin ku piraniya wan mamoste û akademîsyan in. Rêxistin û saziyên civakî dibêjin gelek kesên têkildariya wan bi cemaeta Fethullah Gulen tuneye jî ji kar hatine derxistin û daxwaza vegerandina wan ji bo kar dikin. Di 15 Tîrmeyê de li Tirkiyeyê komeke ji nava leşkerî ku tê îdiakirin endamê cemaeta Fethullah Gulen e, xwestine derbeyeke leşkerî çêbikin lê belê hevdana derbeyî neçû serî û paşê jî di saziyên dewletê de operasyonên ji kar derxistina dest pê kirin. Bi van operasyonan deh hezaran karmend ji kar hatin derxistin ku herî zêde jî mamosta di nava wan de heye. Li gorî saziya kedkarên zanistî û perwerdê heta niha nêzî 50,000 mamosta Ji kar hatine dûrxistin lê belê gelek ji wan tu têkiliyan van cemaeta Gulen re nîne. Serokê Giştî yê Sendikayê Kamuran Karaca bangî rayederin dike ku kesên têkildariya van bi cemaeta Gulen re tuneye jî vegerîne kar. Aliyê din tê îdiakirin ku hîn akademîsyan jî wek endamê cemaeta Fethullah Gulen ji kar hatine dûrxistin ku beriya niha erzî aşitî îmze kirine û têkildariya van vê cemaetê re çênebûye. Akademîsyanên Tirk dibêjin ev lîsteyên ji kar derxistinê Beriya niha hatine amadekirin û lema jî bêyî lêpirsînekê bê alî operasyona ji karderxistinê dest pê kiriye. Li Tirkiyeyê ji bilî ji kargirtina mamoste û akademîsyanan heta niha nêzî 800 dibistan, 500 vargeh û 15 zanko jî hatine girtin. Dema rewşa awarte de hikûmeta Tirkiyeyê biryarekê hejmarek ya dezgehên ragihandinê, ajansên nûçeyên û çapxane li wî welatî dexistin. Li Sêrt û Colemêrgê di encama şer û pêvçûnan de di şeva dina pêr de di navbera gerîlayên pkk û hêzên ewlehî ya Tirkiyeyê de du leşker hatin kuştin û neh leşkerên din birîndar bûn. Gor Ajansa Dogan li Colemêrgê şeva 27 Tîrmeyê gerîlayên pkk bi otomobîleke bombekirî êrîşê li ser navenda Dêpîn polîsan kir. Di encamê de heşt polîs birîndar bûn, birîna yekê jî giran e. Hat zanîn ku piştî dengê teqîna mezin ya otomobîla bombekirî çekên Kalaşnîkov jî êrîş berdewam bûye. Her wiha li Sêrtê jî bombeyekê vedayî bi otomobîleke leşkerî we teqiyaye û di encamê de du leşker hatin kuştin û leşkerekî din jî birîndar bûye. Piştî bûyarê jî artêşa Tirkiyeyê dest bi operasyonekê kir. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş bang li pkk û hikûmeta Tirkiyeyê kir vegerin ser masaya diyalogê. Hevserokê HDP'ê Selahattin Demirtaş civîna fraksiyona partiya xwe de axivî û behsa derbeyê leşkeriyê wê dawî ya Tirkiyeyê û pirsgirêka Kurd li wî welatî kir. Selahattin Demirtaş diyar kir ku HDP li dijî her cure derbeyê ye û got, Kudetaya serbazî, kudetaya siyasî yan jî kudetaya postmodern navê wî çi dibe bila bibe HDP dijî kudetayê ye. Demîrtaş anî ziman ku êdî Tirkiye ne Tirkiyeya beriya 15 Tîrmeyê ye û got, Ji ber wî jî ez bang hikûmetê jî dikim, bang PKK'ê jî dikim rewşê ji nû ve binirxînin û vegerin ser masaya diyalogê çimkî pirsgirêka Kurd bi şer nayê çareserkirin. Heta şer hebe hinek kes dê dixwazin jê sûd werbigirin. Partiya Demokratîk ya Gelan ragihand. ku bi beşdariya hevserokên HDP'ê mîtînga Na bo derbarê belê bo demokrasiyê li heşt bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de tê sazkirin. Piştî mîtînga Stenbolê HDP'ê ragihand ku dê li heşt bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dijî derbeyê de dakevin meydanan û mîtîngan li dar bixin. HDP dê li Dêrsimê dest bi vê pêngavê bike. Hat zanîn ku sê ji wan mîtîngan taybet bi jinan dibin. Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yukseldag jî biryar e Demîrtaş beşdarî mîtîngên Îzmîr, Amed û Wanê bibe. Herwiha Fîgen Yukseldag jî beşdarî pênc mîtîngên din bibe. Tirkiye bawer dike ku li pişt hevdana derbeya leşkerî ya 15 Tîrmeyê Amerîka heye. Medya nêzîk hikûmeta Tirkiyeyê dûçeyên de radigihîne ku hevdana derbeya leşkerî ji alî Amerîkayê ve hatiye kirin. Heta ku tê îdîakirin ku hevdana derbeya leşkerî rasterast ji alî Jeneral John Campbell hatiye rêvebirin. Pêwendiyên Tirkiyeyê û Amerîkayê yên ku ji ber alîkariya Amerîka bo PYD'ê xirab bûye, piştî hevdana derbeya leşkerî xirabtir dibe. Îdîayên ku dibêjin Amerîka li pişt vê derbeyê ye gelek zêde tê rojavê. Piştî hevdana derbeyê leşkerî Wezîrê Karên Tirkiyeyê Suleyman Soylu gotibû, Piştî van axaftinan her çiqas jî aliyê hikûmetê ve fermî nayê gotin ku li pişt derbeyê Amerîka heye jî medyayên nêzîkî hikûmetê di gelek nûçeyên de Amerîkayê gunekar dike. Rojnameya Yenî Şafak ya ku nêzîkî hikûmeta Tirkiyeyê tê nasîn du rojan îdîa belav kirin. Li gor wan nûçeyên generalê Amerîkî beriya derbeyê hatibû Tirkiyeyê û gelek hevdîtinên veşartî kiribûn. Her wiha li gor van îdîyan du mîlyon dolar pere jî ji bo derbçeyên hatiye dabînkirin. Di van nûçeyan de hat ragihandin ku li baregehê Încîlîkê li navenda baregehê NATO'yê yê Tugeneral Bekir Can jî tawanbariya derbeyê hatiye desteserkirin. Li gor van îdîyan generalê Amerîkî Campbell li vê baregehê hevdîtinan veşartî dikir. Li ser vê di nûçeyekê de hat îdîakirin ku dîrektorê saziya Woodrow Wilsonê Profesor Henry Barkey di roja beriya derbeyî hat Stenbolê û li gel endamê Cemaeta Gulen hevdîtin kirin. Polîsên Tirkiyê niha lêkolînê dikin ku bizanin van 12 rojan de Berkey bi kê re hevdîtin kirine. Serokê Artêşa Amerîkayê red dike ku destê van li hevdana derbeyê leşkerî ya Tirkiyeyê de hebe û aliyê Tirkiyeyê vê yekê tometbar dike û şermezar kir. Serokê Artêşa Amerîka Joseph Dunford piştî ku di medya Tirkiyeyê de hate belavkirin ku generalekî Amerîkî derbeya 15 Tîrmeyê ya Tirkiyeyê organîze kiriye, di xêniyekê rojnamevanî de ev yek red kir û ragihand, Tu pêwendiyên van derbeyê ve nîne. Ji alî din ve Wezîrê Berevaniya Amerîka Ashton Carter jî ragihand ku Tirkiye soz daye ku berdewam be li ser beşdarkirina di nava hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê de û herwiha hevkariya xwe ya di warê serbazî de li gel Amerîka berfiretir bike. Hefteya borî pkk şervanekî xwe bi heceta ku cehşûşê dewletê ye kuşt û vîdeo kuştina wî belav kir. Yekînayên Parastina Sivîlan ku baskê pkk nav bajaran e vîdeoyekî belav kiriye ku tê de çar şervanên YPS kuriyê xwe pêçane kesekî didin ber fîşekan û dikujin. Ser vê vîdeoyê YPS daye zanîn ev kesê hatiye kuştin navê wî Sadîq Boyacî ye û roja 17 Gulanê îsal li bajarê Cizîrê ji aliyê van ve hatiye girtin. YPG herva ragihandiye Sadiq Boyaçî sala 2007 fermana dewlet û îstîxbarata serbazî tevlî pkk bûye û piştî çend salan ji ber ku jêhatî bûye hatiye xelatkirin û bûye ajanê MÎT'ê bi taybet di şerê Cizîrê de gelek xirabî kiribû. Li gorî daxuyaniyê YPS vî şervanî di lêpirsîna xwe de li sûcê xwe mikir hatiye û gotiye ku destê wî de kuştina gelek şervanan, cerdevanan û sivîlan de. Hebûye. YPG eşkere kiriye ku vî kesî navê gelek ajanan daye wan, ew ê piştî lêkolînan hesabê ji wan jî bixwazin. Dawiyê de YPS ragihandiye, ji ber ku Sadiq Buyaç xiyanet li doz Kurdî û gelê Kurd kiriye, mirinê hatiye mehkûmkirin. Berpirsê pêwendiyên derve yê PKK'ê dibêje, dewleta netewî ji bilî pirsgirêkan çênekiriye, loma damezrandina dewleteke Kurdî dê pirsgirêkan zêde bike. Berpirsên pêwendiyên derve yê Partiyê Karkerên Kurdistanê Riza Altun hevdîtineke li gel rojnameya Sefer ya Libnanî ya nêzîkî rejîma Sûriyeyê de ragihand, Me gotina serxwebûnê bi gotina azadiyê guhartiye, ji ber ku serxwebûn têgîna azadiyê di nava xwe de hilnagire. Dewleta netewî ji bilî pirsgirêkan çênekir, loma damezrandina dewleteke Kurd dê pirsgirêkan zêde bike. Altun got jî hêzên kapîtalîst û kapîtalîsta nûjen dixwazin siyasetên xwe ser pirçekirina Rojhilata Navîn ava bikin, ev jî ne çareserî ye. Loma dibê em kar ji bo cudabûna azadiya xwe ji azadiya kesên derdora xwe nekin. Altun beşeke din de dibêje, Em di aliyê netewî yê teng re doza Kurd nanêrin, lê em wê wek bingeheke ji azadiya gelên Rojhilata Navîn re dibînin. Her dewleteke li ser bingeha netewî hatiye damezrandin, bi dewleteke din re pirsgirêk çêbûne. Herêma Kurdistanê wek hikûmet nûnertiya xwe ya fermî li Enqerê ya paytexta Tirkiyeyê vedike. Hikûmeta Tirkiyê li benda Herêma Kurdistanê ye da ku pavayeke fermî nûnertiya fermî ya xwe li Enqerê veke. Serkonsulê Giştî yê Tirkiyê li Hewlêrê Mehmet Akin Îman eşkere kir, Enqere razî be ku Hewlêr derî ofîsa xwe ya fermî veke. Mehmet Akif Înam ragihand, vekirina nûnertiya Herêma Kurdistanê Tirkiyê ji mêj ve di berdemaya Enqerê de ye û da xuyakirin ku vekirina nûnertiya Kurdistanê li Enqerê berjewendiyên her du aliyan de ye. Hefteya borî Barzanî ragihand, Tenê du rê li pêşiya me hene. Yan em ê wê rewşê qebûl bikin û xelkên din biryarê li ser qedera me bide, yan jî em ê bi hev re biryarek hevbeş bidin û ber bi serwêrî û serxwebûnê ve pêngavan bavêjin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî sêşemê daxuyaniyekê nivîskî da rexneyên tund hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê Amerîka û Iraqê girt. Mesûd Barzanî daxuyaniyê xwe da behsa qurbaniyan û rola hêzên pêşmerge rûbirûbûna DAIŞ'ê û rêgiriyên Wezîrê Derve yê Iraqê bo beşdarbûna şanda Herêma Kurdistanê konferansa hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê li Washingtonê dike. Barzanî ragihand, Gelê Kurdistanê di şerê terorîstên DAIŞ'ê de baceke mezin ya mirovî û aborî da. Pêşmerge bi qurbanîdana xwe efsaneye DAIŞ'ê têk bir û hêza sereke ya rûbirûbûna terorê li herêmê ye. Lê belê di konferansa welatên hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê de li Washingtonê, Wezîrê Derve yê Iraqê rêgirî kir ku şanda Herêma Kurdistanê beşdarî vê konferansê nebe ku aliyeke sereke yê şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Barzanî her wiha bi tundî rexne li Amerîkayê jî girt ku konferansa welatên hevpeyman li wî welatî hat sazkirin û dibêje, Aliyê mêvandarê konferansê jî daxwaza Wezîrê Derve yê Iraqê pêk anî û rê bi beşdariya şanda Kurdistanê nehat dan. Wezareta Derve ya Amerîkayê jî ragihand ku Amerîka ji ber xatirê qeyremaniyên ku pêşmerge şerê DAIŞ'ê de nîşan dide, zorê daye Bexdayê da ku razî bibe, Rêveberiya Herêma Kurdistanê jî tevlî civîna endamên hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê bibe. Roja 20 ê vê mehê li paytexta Amerîka Washingtonê civîna welatên endamên hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê hatibû lidarxistin. Di vê civînê de destpêkê de tu kes alî Herêma Kurdistanê nehatibû vexwendin. Lê piştî ku Şêwirmendê Encûmana Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li hember vê yekê nerazîbûn nîşan da, nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Washingtonê Beyan Samî Ebdurehman bo civînê hatibû vexwendin. Ser vê krîzê berdevkê Wezareta Derve yê Amerîka Cenk Kirby şeva borî ji televîzyona K 24 re axivî û ragihand, Helbet ev qedrê pêşmerge zanin ji ber van qeyremaniyên pêşmerge û qurbaniyên ku pêşmerge şer de dide, ew girîngiyê didin pêşmerge. Doxînê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li ser vê krîzê piştrast dike ji ber ku Barzanî dabû xuyakirin ku Wezîrê Derve yê Iraqê nehiştibû nûnerê Kurd tevlî civînê bibe, mixabin Amerîka jî razî bibû. Berpirsê payebilind yê Partî Komeriyan ya Amerîkayê John Bolton got ku Iraq têk çûye û niha dem dema ragihandina serxwebûna Kurdistanê ye. John Bolton doxyaniyeke taybet da ragihand, Em ji gelê Kurd re azadiyê dixwazin lê me divê di navçeyeke aram de be ku bikaribin tamê ji sûdên azadiyê werbigirin. Bolton her wiha got, Bi ya min niha dema ragihandina serxwebûna Kurdistanê ye. Ji ber ku hikûmeta Iraqê têk çûye û Kurd jî dikarin xwe bi rê ve bibin. Tu kes jî nikare bi zorê van li gel Iraqê bihêle. Berpirsê payebilind yê Partî Komeriyan ya Amerîkayê John Bolton diyar kir, Ku ev hêvî dikin destpêka meha yekê ya sala nû li Amerîkayê rêvebireyek nû bê avakirin û em jî bikaribin derbarê vê mijarê de gavên eşkere bavêjin. Wezareta Derve yê Rûsyayê radigihîne ku artêşa Rûsyayê û hikûmeta Sûriyê operasyoneke mirovî li Helebê dikin. Wezareta Derve yê Rûsyayê 28 Tîrmeyê ragihand ku artêşa Rûsyayê hikûmeta Sûriyê bo derxistina sivîlan ji bajarê Helebê biryara vekirina sê karîdorên mirovî dan. Her wiha li gor ku hatiye ragihandin ku dê karîdoreke din jî bê vekirin da ku çekdarên ku dixwazin çekên xwe bavêjin û ji Helebê derkevin. Artêşa Sûriyê pêr ragihand ku wê li Helebê hemû riyên opozîsyonê birîne. Her wiha agadarî jî bi riya firokeyên bi ser xeqê de barandin, tê de daxwaza hevkariya sivîlan û xweradestkirina çekdaran kirin. Deng û behsên cîhanê. Kongreya Partî Demokratîk ya Amerîkî li bajarê Philadelphia di navbera rojên 25 û 28 Tîrmeyê de hat lidarxistin. Di roja duyem ya Kongreya Niştîmanî ya Demokratan de Hillary Clinton 68 salî bi şêweke fermî wek kandîdata seroka Amerîkayê hat hilbijartin. Ev carek yekê ye partiyek mezin jinekê weke kandîdata serokatiyê destnîşan dike. Kongreya Giştî ya Demokratan şeva Sêşemê xanim Hillary Clinton weke kandîdata fermî ya partiyê li hember kandîdatê Komereyên Donald Trump destnîşan kir. Di. Kongreya Niştîmanî ya Demokratan de 2382 dengan Hillary Clinton hilbijart. Şeva pêşemê ku rûniştandina dawî ya Kongreyê ya Hillary Clinton dê bi şêweyeke fermî kandîdatkirina xwe qebûl bike, di napêr Serokê berê yê Amerîka Bill Clinton ku hevjînê Hillary Clinton e peyivek pêşkêş kir û got, ew dê piştevaniyê Hillary bike û daxwaz ji alîgirên Partiya Demokrat kir da ku dengê xwe bidin Hillary û got, eger Hillary Clinton bibe Seroka Amerîka dê guhartirin berçav encam bide. Almanya duşemê li ser dirêrîşên nû rabû, her du ji aliyê pênaberên Sûrî ve hatin cîbicîkirin. Yekem êrîş roja Yekşemê nêzîkî bajarê Stuttgartê bû. Aliyê pênaberekî Sûrî 21 salî ku jineke du can kuştin û du kesên din birîndar kirin piştre jî hatine girtin. Duyem jî li bajarekî Ambach bû ku pênaberekî 27 salî bombeyeke festîvaleke muzîkê li Bavaryayê teqand. Di encamê de jî êrîşkar hatine kuştin û 12 kes birîndar bûn. Sedemên êrîşî nehatine naskirin. Ev heftê yek ji demên herî xwînrêj e li Almanyayê. Destpêka hefteya borî de roja duşemê çar kes di êrîşa li ser trêna Wurzburg birîndar bûn. Îniyê jî neh kes bûne qurbaniyên êrîşkerekî Îranî li Munchenê. Yekşemê jî 15 qurbanî encama du êrîşên ji aliyê pênaberên Sûrî ve bû. Piştî ku li Tirkiyê rewşa averte hat. Elamkirin, Serkonsolosê Amerîkayê ya li Enqereyê bang li malbetên dîplomatên Amerîkî kir ku hûn dikarin Tirkiyeyê terk bikin. Serkonsolosiya Amerîkayê ya li Enqereyê ji bo malbetên dîplomatên Amerîkî daxuyaniyek belav kir û got ku malbetên bixwazin dikarin ji Tirkiyeyê derkevin. Daxuyaniya Serkonsolosiyê de hatiye diyarkirin ku piştî hevdana derbeya leşkerî û ragihandina rewşa averte, Wezareta Derve ya Amerîkayê statuya ewlekariya Tirkiyeyê guhêrandiye û ev yeke biriya mailê Ji malbetan re şandine. Serekwezîrê Misrê Şerîf Îsmaîl dibêje eger Fethullah Gulen ji Misrê pênaberiyê bixwaze ew ê vê yekê binirxînin. Ajansa fermî Mana ya Misrê ragihand, Serekwezîrê Misrê Şerîf Îsmaîl civîneke çapameniyê ya serekwezîrîtiyê de got, Fethullah Gulen hê daxwaza pênaberiyê ji wan nekiriye lê eger daxwazek wiha were dê binirxînin. Tirkiye, Fethullah Gulen wek serokê hevdana derbeyê serbazî ya 15 Tîrmeyê dibîne û bi awayeke fermî ji Amerîkayê radestkirina wî dixwaze. Wezîrê Dadê yê Tirkiyeyê Bekir Bozdag dabû xuyakirin agahî girtine Gulen dixwaze ji Amerîkayê derbasî welatekî din bibe ku girêbesta radestkirinê bi Tirkiyeyê re nîne û navê welatên Misir, Meksîka û Kanadayê dabûn. Gudarên hêja eva bû veşana deng û behsên heftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamaya deng û behsên nû ya Radyoya Riya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimîne di nava xêr û xweşiyê de.